Ilmi bin, mijarên girîng bêguman em ê behs bikin. Diyar, hersê jî bi xêr hatin. Wê kengî biryara rakirina cezayan li ser Sûriyê were cîbicîkirin? Belê dil bixîn. Piştî wê Donald Trump dê sivrê te Koçka Spî û piştî Wezîrê Dervê Amerîka ji gel Wezîrê Dervê Sûriye dicivît li Tirkiyeyê. Basê rewşa yaxud bilin rêkarê asayîkirinewê peywendiyê di navbera Sûriye û Amerîka dê dikirin. We piştî Amerîka hat vegeriya Koşkê Spî biryara serokayetî derdike û li rêka biryara serokayetî ew cezayan ku bi rêkare yaxud bilin bi biryara serokayetî hatine sepandin ser Sûriye ew dê rakirin. Yanî piştî Trump vegeriya Koçka Spî. Ew yek. Yê di duwan hûn dizanin yanî ew cezayan hatine ser Sûriya, ew ê hatine sepandin ser Sûriya yanî ew tenê ew ceza nîne ku ji aliyê Serokê Amerîka hatiye sepandin. Yanî beşek wan cezayan ji aliyê Kongresa Amerîka hatiye sepandin. Ew bûn yasa wekû Caesar Act, yasayet Caesar yanî ew Serokê Amerîka desthilatê wî tune ne bi tenê ku ew cezayane rabike. Dibêt alîkariya di navbera Koçka Spî û Kongresa Amerîka bihête kirin û serok dikarê lê xweşbûnek derbike bilê ew dimkî dibêt. Dibêt alîkariya di navbera Koçka Spî û Kongres bihête kirin û ew siza ji aliyê Kongresê bêt rakirin bi ser daxwaza Koçka Spî. Ew yê di duwan. Yê sisiyan beşek ji ew sizayan hatîne sepandin ser Sûriya. Hûn dizanin yanî sala 1970 ta niha her ceza hatîne sepandin ser Sûriya. Ew ceza ji dibêt li rêka Encûmena Ewlekariya Nêvdewletî ser daxwaza Amerîka û daxwaza welatên din jî ku endamê Encûmena Ewlekariya Nêvdewletî ne, ew bên rakirin. Belê qonaxa yek ew e piştî ku civîn dê dikirin di navbera Wezîrê Dervê Amerîka û Wezîrê Dervê Sûriya li Enqere. Piştî hingî ku Trump vedigerê di Koçka Spî dibêt ew cezayê ku bi rêka biryara serokayetî hatîne sepandin, Ew ceza tên rakirin. Ew qonaxa yekê ye. Qonaxa yê di duwan ew ê digel koç legel kongresê alîkariyê wan hebe û qonaxa sê ew bituanin ser asta nêvdewletî digel encûmena alîkariya nêvdewletî li New Yorkê ew ceza bên rakirin û bêguman hûn dizanî yanî ew tenê biryarek Amerîka nîye biryarê welatên din jî ne dibêt yanî ser asta nêvdewletî ew hemû bi hev re ew biryar bê dayîn. Baş e. Bes ew ê herê girîng ew ceza tên rakirin yan ew lêxweşbûn bo cezayên kongresê derdikirin. Donald Trump dikare qonaxa yekê ew cezaya ku bo binyadnanewê, avedankirina, avakirina Sûriya ew qonaxa yekê dibêt û ez bawer dikim yanî demeke nizîk de ew bihên ragehandin. Baş e, diyar li gel min be ez ê biçim Şamê cem Dilxwaz. Piştî vê daxuyaniya Donald Trump li ser rakirina cezayên ji ser Sûriyê rewşa bazarê çawa bû Dilxwaz? Yanî meselen niha her dolarekî Amerîkî bi çend lêreyên Sûrî bû li Şamê? Belê dil bixwîn demê te baş bê piştî ragihandina Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hilgirtina sizayên li ser Sûriyeyê bêgoman her dûnê şev dema hate ragihandin bandorê xwe rastexwe li ser bihayê lêreya Sûrî kir ku bihayê Sûriyê lêreya Sûrî berî niha bi 12,000 lêreyên Sûrî bû her dema ku Serokê Amerîka ew daxuyanî da Bihayê lêreya Sûrî îdî berçav bilind bû, giheşte 7500 lêrê Sûrî. Lê ev yeke berdewam nekir. Niha li gorî domahîk update bihayê lêreya Sûrî li ser neşê dê xuyakirin ku yek dolarê Amerîkî bi 9000 lêreyê Sûrî alûgorî pê dihête kirin. Yanî dixwîne ew peyama Serokê Amerîka bandora wê tenê li ser bihayê dolarê yan jî lêreya Sûrî hebû. Ew jî bi rengekî demkî berdewam nekir ji ber ku wekû min amaje pê kirî ji dozdeha gihişte 7500 î lê niha hêdî hêdî dubare xwe bilind dike. Em dibînin ku êdî lêreya Sûrî dîsa ji qîmetê xwe yan ji bihayê xwe dest dide niha ku li gorî domahîk update bi 9000 lêreyên Sûrî alîgorî pê tê kirin. Li gorî bazarê tevgera bazarê hîn weke xwe ye çê kartêgeriya zêde li ser Bihayê kelûpela di nava bazarê de nîne Dilbixwîn. Baş e. Û di mijarên aborî bûn û di derbarê daxuyaniya Donald Trump de mijarekî mijareke din jî heye, pirseke din heye ku ji bo me Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e. Solîn wê bersiva wê pirsê bide. Solîn, kengî wê şanda Kurdî serdana Şamê bike? Wê kengî dan û standin li gel hikûmetê dest pê bikin? Belê. Belê Dilbixwîn dema te û hevkarê min gelekî xweş bê. Gelek dem hate xwestin ji bo lidarxistina wê konferansa kurdî, yekrêzî û yekhelwesta kurdî demeke dirêj hate xwestin. Ji bo wê jî karvedan hemû ji bo wê bûn, ne ji bo tişteke dî. Piştî ku hate lidarxistin ew jî niha li gorî zanyariyê me gelek dem tê xwestin da ku ew şande hazir bibe. Li gorî zanyariyê ku ketîn destê min de beriya çend deqeya ev dawî zanyarî bûn ku gereke dawî dawiya vê heftiya bê ev şande amade bê ji bo çûna yan jî hatina Şamê. Ew şande li gorî ku ji me re hatî gotin ji wê komîteya nîzîk ku wê sê kes ji PYNKê bin, wê sê kes ji ENKSê bin, wê kesek jî serbixwe bê û kesek jî ji dervî her du aliyan yanî ENKSê û PYNKê. Kesên ku wê beşdar bin di wê şandeyê de ji PYNKê wê di do ji wan ji PYDê bin û yek jî wê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokrat wê wê şand û wî kesî wî hazir bike. Yanî wate ew e derdora neh kesa ye heta deh kesa gereke ew şande bi tevahî hazir bibe. Îro ez li gel pêwendiya bûm li gel berpirsên ENKS jî û li gel PYD jî rastî li gorî ku ji min re gotin ku ti leza wa û beza wa nîne ji bo hatina Şamê lê ew tenê dixwazin niha bi serkeftî çawa ew konferans hate lidarxistin gereke ew şande jî bi giranî li gorî ku rojev û her tiştê ji bo pirsa kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê heme hazir bê, piştî wê na wê berê xwe bidin Şamê. Ya dî jî dixwazin ku rewşa Sûriyê yan jî navdewletî zelal bibe ji nû ve jî berê xwe bidine Dîmeşqê. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn û Dilxwaz Mihemed her du peyamnêrên me Şamê û berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington li pêşiya Koşka Spî diyar Kurd e. Zor spas.